Bilez bilez. Hadi bilene. Bile hoşene. Hoşene. Çamlar bunlar Ew me kevin ya. Rastî û tedî baş. Naman Hacı Süleyman, Bavê Muhammed Xêr, ben 58 de intisabî Hizba Partî Demokratîk Kurdistan Sûrî bûme. Heta niha ew ser vê rêbazê me, ser vê partiya xwe me, rêbaza Berzanî. Ew emrê min geha 74 salan, navê dê 46 me, emrê min 18 sal bû, ez intisabî hizb bûme. Belê, heta geha ew ser vê hizba me. Ez diqet me, te hizba ghayrî Hizba Partî Demokratîk Sûrî. Parti. Em me karê xwe kir di partî de heta gongehana 73 de 73 de qiyada me hate girtin. Belê hingê jî kê qiyada me gotî Rehmetê Nezîr bû, Dayê Mîro bû. Piştî Nureddîn û Osman Sebrî piştî got îstiyasê Remûko min piştî got Şefîqê Elo ew nagirtin me berê piştî ve qiyada hemû ev qiyadê vê talîbane 73 de qiyada me hate girtin em gelek jî me malê rûniştên ji ber ku qiyada me nema hinekê ji fer'iya me hin ji kê mentiqiya me nêz qiyada hemû hate girtin weke Deham hate girtin Mela Mehmedê Fexrî hate girtin Abdulê Mela Elî hate girtin Kenanê Ekîd hate girtin ne hate girtin qiyada me bû hinekî tev çûn ya piştî 73 de 78 sala me li heftê de piştî ku derketin dîsa me qiyada xwe nû kir dîsa me deşt karê xwe kir ha. Bira me karê xwe kir me karekî paqij kir rastî. Me berê wextê ku partî çêbû ew partî ne weke partiya bêga got lê jî wira nehate. Alem kete partiyê de welakin nîzam û minhaca me tişkî dî bû ew nîzam û minhac me yek jî hate xweyrandin. Navê çi bû bo? Me dixwesta ku her du her yani her çarê min de em bikine yek navê çi me ji wî re kirin. Ha tehrîr û tehwîla Kurdistanê me ew lawo kir ew gotin me me hejê xwe derxist me got em nake xelat e me mane ser hiqûqê îstîxafî siyasî îctîmaî. Ev mebdeê me bû em ser dimeşîn. Weke niha min got heta alim hata partî gelekî lê fetra kê ve çû me got wela halo nabê Divê em vê partiyê em bêjeng bikin, hinka paqijê derxin û her kes ku bê ji xwe re serîkê bikişînin ya tu ne însanê umî be yan însanê ne ku bi ser qebûl karînê karî pêk bînin. Me ew ne me revo kir mecbûr me dest karekî nû kir û me ev întîsabatê hay hizbî ew jî kê me minhacê xwe de weke ku ana me got ê ku întîsabê hizbî wê paqij bû me qebûl dikir di xîlalê çend heyvekê de yanî. Heta ku ewna qebûl bû edwek jê partiyan. Xwedê demê paş tefham kir demê xwe ti demê baş ser me dermas nebû hemû nexweşî bû yanî. Em tê bîra min de eyamê hikmetmî de 58 de 62 de emlakê me ya wextî hikmetmînî hate wê dê rastî wextê me gelekî nexweş bû bad ê partiyê me nikaribe em civîneke xwe bikin. Got me civîneke xwe dikir jî me di di ewê xwe me dayî nobetê xwe danî heta me ew civîn xilas dikir. Ev yanî emaleke şaq bû yanî me nikaribû ew ka em kar bi karê me jî di gel wilo jî me karê xwe betal nekir yanî me dikir yanî. Udwê me yê timî xwedî udwene berz bûn û wetanî bûn kar nexweşik kirin. Belê piştî em gihane 63 de fikrek çêbû fikra Emîn û Yasar çêbû ku eno ge terh kirin eno divê fitne bê ew ê tişt em dikir nekir hel nekirin. Rabû berê xwe da bû 65 de konferansê avên mala min de çûbû di vê xurxweha de. Hemû şeqa yemîn û yesar çêbû ê me em partî me ser partiya xwe.